Eva ku partî jê behs diketin, aramî, avedanî, pêkveyî û xoragirî. Cêbicêkirina wê di erzê waqi'î de dê çend rêgirî û astengî hebin û aya mumkin e? Ji Diktore Viyan Silêman endama Komîteya Navendî ya Partî ji Dihokê dipirsim. Diktore Viyan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Aramî û avedanî, pêkveyî û xoragirî çar dirûşmên serekeyên Partiya Demokrata Kurdistanê ne di van hilbijartinan de. Aya bi waqi'îkirina van çar dirûşmên sereke mumkin e piştî hilbijartinan? Zor spas bo vê derfetê. Bêguman, bêguman hîç tiştek li ber dem partî mustehîl nîne. Partî ew partiyê ye ya dijî li bûna xuda wê wekû partî hebûna miletî bûye û bûna wê bi xwe êkiş mustehîlat û berdewamî dera 78 salên xebatê êkiş wan bûye ku namumkîn yêt mumkîn kirîn. Hîç tiştek li ber partî, li ber îradeya Partî Demokratî Kurdistan namumkîn nîne û hemî tiştek mumkîn e. Aramî û avedanî, pêkveyî û xoragirî ne dûrî partî ye û ne namo ye partî. Partî mêjûya xwe ya xebata xwe de berdewam bi vî rengî bûye. Berdewam ew cihê ketiye jêr destê Partî Demokratî Kurdistan eger bo deh rojan bit, eger azadî me nawçeyeka biçîk ji bit li serdemê şoreşa avedan kiriye, aramî êxistiye wê nawçeyê. Partî hemîşe wek ji navê wê diyar pêkveyî belê partî bi xwe milet e. Partî dirustbûna wê ji naxa miletî de bûye. Çunku partî amanca partî xizmeta miletî ye. Partî bi xwe bi xwe nasnama hebûna Kurdistanî ye. Partî dirustbûna wê bo hindê bûye ku bêjit miletekê Kurd, miletekê Kurdistanî hey, miletekê hey bi navê Kurd, axeka hey dibêjinê Kurdistan û ew axe divêt rizgar bit. Ev miletê bi navê Kurd û hemî pêkhateyên dîtir di nava vê axê û vî sinûrî de ku Kurdistan e dijîn, divêt pêk ve, divêt pêk ve jiyaneka aştiyane de bin. Divêt bi vî rengî ew milete serferaz û azad bin. Partî bo vê çendê xizmet kiriye. Di dîroka me de ew e her kesek Kurdekê baş bit, partiyekê baş e. Hîç wextekê partî tenha wekû êk layen, wekû rewteka siyasiya diyarkirî bi dirûşman hîç wextekê bi vî rengî xwe dest nedaye. Partî bûye xwedana komeka destkefta, partî li ser zandûbaskêt law û afret û cotyara ava bûye. Hemî tiştek, hemî hêza xwe ji roşenbîra wergirtiye, ji zanayên vî miletî wergirtiye. Belê ev dirûşme henê dirust ji naxê partî û mêjûya partî derdikevit û bo dahatûya partî ye, bo dahatiya riviştên dahatî ye ku belê ewa evroke bi dest ve hatî belê partî wî qerîdê ser xwe raket, ewa bab û bapîrên me bi xwîna xwe, bi mandîbûna xwe û xweha xwe bi dest ve înatî li çol û çiya we pêşmergeha û ewên xwe bi gorî vê axê kirîn, bi vî rengî vê azadiyê bi dest ve înatî partî li ser parastina wê dê xwe ragir bide digel mîletî. Ev hilbijartine di demekî gelekî hestiyar de bi rê ve diçin. Tehedî gelekên Rojhilata Navîn dikelîtin. Parastina qewareyê destûriyê Herêma Kurdistanê bi tinê di vî demî de û di vê bangeşeyê de bû xelkê Herêma Kurdistanê li Zaxo heta Xaneqîn diyar bû bi dereceyî ketiye ser milê Partiya Demokrata Kurdistanê. Çawa dê şêtin li hemberî van hemî tehediyan van destkeftan biparêzîtin û destkeftên zêdetir bo Kurdistanê bi dest bêxîtin weke cêgirê serokê partî gotî ku Kurdistan ji rûyê avedaniyê bibîte nimûneyek li Rojhilata Navîn û cîhanê. Yekem partî bi piştevaniya Xwedê, pişt bi Xwedê û bi piştevaniya hêza miletî dişêt beramberî her tiştekê rawestê bit. Di van çend salêt rabirdû de di ji şerê DAIŞ bigire, ji wan dastanê Sihêla û Pirdê bigire, partî bi tenê bi piştevaniya Xwedê û bi hêza miletê xwe şiyat beramberî wan pîlana rawestê bit. Di şerê Spiyê Hikûmeta navend digel Kurdistanê, birsîkirina xelkê me, dîsan partî û milet pêk ve. Pêk ve xwe ragirbûn û şiyan evê qonaxê derbas bikin. Asoya me geş e. Di va di di çarçovê van hawkêşên di di nawçê de derbas dibin, em dilniyay ne ku asoyeka geş jê rêberayetiya serokê me Serok Barzanî bi hikmeta wî û bi vî xwe ragiriyê û bi vê hêza miletî ku di gel partî de ye dê asoyeka geştir bo cîlên dahatî dabîn kîn. Belê partî hizir geş e. Durişmê partî ji hizra wî geş e. Demê hizra mirovî geş bit, devê mirov umêd ve berê xwe did. Devê mirov, demê mirov ku planêt mirovî bo avedaniyê bit, bo başiyê bit, pir bit ji wizeyeka pozatîv, bêguman bi heman şêwe asoyeka geş dê li hilsyar bit. Bêguman demê mirov xwe ji miletê xwe cida neket. Em behsê rabirdû nekin, eger em bihîne nûke rola jinan di nav rêzên Partiya Demokrata Kurdistanê bi çi rengî bûye, bi taybetî di nava van dinyayek tehediyatan jinan hemîşe rol gêraye li seranserî cîhanê bo berpakirina aştî û aramî û seqamgîrî û avedaniyê. Di vê qonaxê de rola jinên di nav rêzên Partiya Demokrata Kurdistanê wekî cenabê te û bi hezaran jinên dî li Kurdistanê yan jî kiç û jinên dî li Kurdistanê çawa dişên ku dengderên partî ne? Alîgirên partî ne dişên rol di aramî û seqamgîrî û pêşdeçûna avedaniya Kurdistanê de bigêrin bi taybetî di navxweya Kurdistanê de bi derece yek. Bêguman spas bo Xwedê rolê afretan di nav partî de rolekê zorê kara û karîger e û tişêt kartêkirineka mezin ji di di pêçewanekirina gelek hawkêşeya de bibîne. Partî Demokratî Kurdistan naçime nav mêjûyê. Bi tenê dê vê bêjim, Partî Demokratî Kurdistan ew partiyê ye bi vî rengî berê xwe daye afret, afret bi xwe bi xwe armanc bûye. Afret ji kabaniyeka ji kabanî û lênangehê înatiye serkirdayetiyê. Bi vî awayî afret perwerde kiriye. Ev rûke ji wekî di hewa bangeşa hilbijartinên xulaşeşeya perlemanê ji de dibînîn. Afretên berbijêrên me Mil bi mil û hemî ew afretên ku di nav rêzên Partî Demokratî Kurdistan de di nava organêt hizbî de kar dikin, mil bi milê zelaman bê hîç ciyawaziyek hem bangeşê dikin hem hewl didin ku partiya wan zortirîn denga bi dest ve bînin. Layengirên partî, dengderên partî di nav cemawerê afretan de yekcar zor e. Afretên Kurdistaniyê wî çendê ji bîr nakin ku di hemî qonaxan de Partî Demokratî Kurdistan li wan xwedî bûye. Xwediya mafê wan bûye, xwe li mafêt wan naye kiriye xudan. Afretên Kurdistanî ji bîr nakin ku komeka nerîtên nerîtên paşvemayî, komeka komeka ew kultur yan bêjîn ew ew tiştê ku me ji çarçovê miletên dîtir wergirtî rêka Partî Demokratî Kurdistan û ew derfetên di van Sîh salê, 34 salên azadiyê de ber destê me ketî hemî hatîne guhartinê. Demê afret bû nebû biçite lênangeh restorantekê, zadekê bixwit. Belê evroke afret bi azadî ye. Afret bû nebû vê gavkê li hemî biwara de afret polîs e, afret pêşmerge ye, afret fermanber e, afret mamostaya zankoyê ye. Rêja xwendewariyê di nav afretan de Zor zor geşe kiriye. Bi hemî rengekê afret evroke şofêriyê dikir. Caran serdemê min û te notoêkê qedexe bû li Kurdistanê em şofêriyê bikin. Û gelek tiştên dîtir bi heqîqet şêwazê afret kiriye xwedanî biryara xwe. Afret azad kiriye. Azad kiriye ji çi? Ku ew bi xwe bi xwe mafê xwe ye. Ew bi xwe bi xwe dişêt biryara xwe bidet. Bergiriyê ji hebûna afretê û ji mafên afretê wek mirovek diket. Wek mirovek ku afret ne bi tenê cesteyek e. Afret mirov e, hizr e, şiyan e û ev şiyan e û hizre di navbera wê û zelamî de wek êk in û divêt ew bi îxtiyara xwe xwediyê xwe bit, xwediyê bûna xwe bit. Partî Demokratîk Kurdistan amanca wê ya mezin Her wekî çawa bûna Kurdistanê ye, bûna miletê Kurd e û azadbûna wan e wek mirov ku ew bi xwe bi xwe xwedî biryarê xwe bin, ew çarenivêsa xwe diyar bikin, ew bi xwediyê bêjin milkiyeta xwe bin, bi heman şêwe li ser mirovî ji evê çendê tetbîq biket, qet nevêt mirovê Kurdistanî dîl û bindest û jêrdestê hîç neteweyekî dîtir yan hîç Hukmekê hukmekê bit ku zulmê li biket. Partî Demokratî Kurdistan rêbaza edaletê ye, rêbaza dijî zulmê ye û li ser dijî zulmê werara wê. Û verêja wê ji ji herekeyeka komelayetî ya dijî zulmê dest pê kiriye û bi vî rengî hatiye. Lewanekê ji Partî Demokratî Kurdistan nav dilê miletê Kurd de çandiye, nav dilê Kurdistaniya de çandiye. Bê ciyawazî lewa lewa dirûşmê partî hemîşe dirûşmeke ku di naxê hemî takan de heye û bi vî rengî ji ke hemîşe êkema Êkem e li ser astê Kurdistanê, li ser astê Iraqê we êkem e di mêjûyê ji de ku bi şêweyekî mîratî di nav xêzanan de maye çunku xwediyê baweriyeka zor e ku ji naxê takê Kurdistanî derdikeve. Xwediyê baweriyeka xwedênasiyeka zor zor mezin e belê di gel hindê de gelek hindê de hîç wextekê xwedênasî nekiriye. Nekiriye keresteyek bo rakêşanê. Di gel hindê de behsê pêkvejiyanê diket û li hemî hemî pêkvejiyan berdewam bêjîn dakokîkareka sersexta mafên hemî pêkhateyên dîtir bûye. Bi vî rengî hemîşe hewl daye ku edaletê dirust biket. Gelek spas Diktor Eviyan Silêman endama Komîteya Navendî ya Partî Jî. Spas bo heveje.